Ez Leyla Mihemed Emîn keça Hecî Ebas im ji girdê me Helîmê ne. Navê min Leyla ye û ez spasiya qenata Rojava dikim û ser sera ser çava hatin ji wê rê heta vê derê. Em kêfxweş in bi hatina we û bi vê qenata Rojava ku vî karê dike jiyaneke xweş e derbas dike û milet jî kêfxweşê xwe tê de wa dibîne û kul û xemê xwe ji wa re dibêje. Gelek spas. Hê bêhtir em dixwazin nas kin Leyla li ku derê gerihaye, li kî derê maye, li kî derê kar kiriye û paşê jî hatiye vî gundî. Kerem. Ez ji girdê me Helîmê me. Ez heta sefê diduwa em ji girdên derketin. Bavê min ji ber em hemû keçik bûn û bavê min wehîd bû. Wehîdê bavê xwe û ciya xwe bû. Bavî emrê Xwedê kir li gund. Rabû tu sax bê. Bavê kalkî wî ew danî ser navê xwe û zû zewican û dayika min ji hê re anî. Û bavê min ji ber ku heta sefê şeşa xwend ji dev karê malê medreseyê berda û bû weke gotî mezinê malê bû ew ê eşîrê piştî bavê xwe. Û bavê min kalkê min zû bavê min zewicand. Qena weke gotî wîraseta wî bibînê karibê şixulekî di mala xwe de bikê jiyaneke nû bikê û xweşiyê bînê. Bavê min êdî piştre hino hino bavê min berê xwe da wezifî di ska trênê de. Di mihetê de wezifî ew jî bi terîqa camêr ne weke we tê de wezifî û elhemdullah bavê min tê de ma heta teqaudistan. Û piştre vêca em ji ber ku em du dayikê me hebûn bavê min kire dido yek ji girê pirê ye Mala Ûsê ye û ya dî ji girdê me keç ama wî bû. Vêca em keçik hemû keçik bûn em mezin bûn û feqîrî bû. Rabû berê me da Qamişlo. Em hemû me dixwend. Me çû xanîk li Qamişlo kirî li Enteriyê. Em 14 sala mane li Enteriyê û ji Enteriyê weke gotî keçikê me hemû bûne camiat û sefê niha û deha wanekê ew rê zift zift nebû. Em çûne Qudûrbek. Me vê cih jiyana xwe di Qudûrbe de derbas kir. Em em sefê di dua bûn em necihîn ê sisiya û me ji gund gund ba kir. Heyata me gund ti tiştê me nebûn di gund de. Milkê me hebû, çend serî pez hebû. Zêdeyê wilo di gund de li cem me nebû. Îdî rabû bavê min em hemû herdu mal kirine yek. Ji ber mesrûfê jî û ji ber xwendinê jî. Ew îdî em vecem Qamişlo de mezin bû em çûne medresa heta yê şeşa min xwend û min ji dev berda bes xwe hêm hemû ka camîat xwendin di doseyê de tib xwendin û di dua yekê hendesê xwend yekê tîcara xwend a.